Îro sersala partiya me ya Hizbul Îlma li Kurdistanî pkk em gelê xwe tev de pîroz dikin, em bimbarg dikin, em serkeftinê dixwazin. Roja hizbê me tesîs bû Hizbul Îlma li Kurdistanî pkk sedmal bû. Dewleta Tirkî ji hingî şerê me dike destpêkê hevalê me jî kirine hepsa de. Zilm û zor ser Kurdan nerakiriye heta weke îro heta bi kîma wî dike tiştek namînê ku bi miletê Kurd nake û Kurd ti cara jî xilas nabin. Em ê ser linga bin. Heta em sax ne em ê ser linga bin. Em ê serokê xwe jî rizgar kin. Em ê her çar parça rizgar kin. Ji ber her çar parça hizb kire yek û kire fikrek û kire şexs. Yekîtîke xurt gelekî heye serê çiya de û li çiyayê Kurdistanê azad. Got ew çiyayê got heft heyva kîmawî diçêwe, hemû zarokê vî milatî ne, hemû ê me ne û kîmawî dikê û îro em teesif dibin jî birayê xwe yê Kurd em dê birayê hev in. Ew ne cara yekê ew ne duduwayê jî. Kurdistan xelkê li Kurdistan îro weke Kurdistana Tirk a. Îro cihê Tirka tê de heye lê cihê me Kurda tê de nîne. Heyf û mixabil jî ez ê vê şiyênim ji dengên bigê her kesî her kesê razihayî bir bi xwe bihisê ku em milet ne miletê bê fireke fikra Ocalan in. Em fikra Ocalan in. Em ne di misleheta xwe û tiştekî de ne. Em ne di misleheta xwe ku em parîk nan jê bixwin, em xwe pê mezin bikin û anî mesalihê xwe şexsî em bimeşînin. Em mesalihê xwe şexsî nameşînin. Em bes mesalihê xwe hemû dikine xizmeta miletê xwe de. Min dikine vê axê de, vê avê de miletê mezlûm ji ber ku Kurd mezlûm sazarê sala heta berî xelkê dewlet bûn û cimîê dewletê Ewropa hatine li vê dê şer erda me kirin û sazpîko erda me parçe kir. Û destê Rûsa û destê Tirka hemû li me bûne yek, miletê feqîr kirine çar parçe miletê me û ew qa fikr û ramanê me jî ji xwe re birin, ew telîmatê me yê eskerî hemû ji xwe re birin û xwe kirine dewlet ser serê me û em mane bê dewlet. Îro fikra serokatiyê em rabûne, em jî mê dewleteke xwe çêkin û em ê bi qeweta Xwedê Û bi fikr û ramanê serokatê înşallah înşallah me bi ser kevin û ji wa re namênê ew kurdê ku di bakima wana ku çûn xwe kirine xeta ku me çi ne parîkî nanê xwe li wê dixin dibine pêşmerge pera dine me lê heyf û mixabin Dawudakistanê ew perwerde kirin û Dawudoxlo çû nav wana mîtê tirka çûne nav wa hemû perwerde kirin berêya dane zarokê me. Dane xortê me. Lê bare kula min geleka re dibêjin em dê hûn vegerin ji riya xwe vegerin bi Xwedê hûn ê kelaşê we li wa de nênîn. Ev ev gêrila ye gêrila. Gêrila çar parça de paqij dike. Gêrila çar parça xwîna xwe dirijênê wî kun xwe û silaha xwe û cilê xwe ye. Hey zalim no hey kafir no. Ma ji dê û bavê xwe re tiştek kirine, anî ji heyata xwe yî şexsî re tiştek kirine. Ji vî miletî re dikin, ji bo çi hûn ya kîmawî dikin va xwedên nîne mal nîne ciya şehîdek wî di şehîda ye. Ma ne bes e qey qey heta kengî hûn ê mixê xwe kine serê xwe. Hûn serê xwe ji dewletan sê konferans li Silêmaniyê çêbûn Mela Berzanî tevlî nebûn. Em gelkî qeherî. Me got tiştekî halo çêbû tevlî nebûn. Diçin çûne cem tirka destê xwe didine sînga. Sînga xwe Erdoganê xwînxwer destê xwe didine sînga xwe serê xwe jêr dima diheyf em xebit insanekî kurd em dê kurd em kurd em ji hesin in em ji polan in çilo di serê xwe tenezil kê te tewênê ji insanekî çete re bavê çeta re ez vê dibêjim ez dibêjim bere serê xwe rakin bi namûs û şeref rakin parîk nanî min ez şeref bere nan û avê ber min ez min namûs û şerefê min û ne emîlê dijmin û neyarabê. Bes e heta ku vikengî. Yanî hemû tişt qedeha. Dinya zarokê biçûçik Wallah li ezîm di zarokê me biçûçik in bi heqê Quranê dar destê wa de bû. Yekê bi serîkê girtî digot bijî serok Apo bijî serok Apo şehîd namirin. Xwedê û kîle me ji war negotiye. Hemû bazî me wan mûriya me çikir. Bos qurbana Xwedê me wellahî bo me bêne me. İnşallah bi qeweta Xwedê û Resûlê Xwedê me bi ser kevin û em bi ser ketine. Em ser ketine em diweliyê em ser ketine. Heval PKK PKK gel e û gel PKK ye. Yanî ferq cûdetir nîne. Yanî em hemû dilê xwe de PKK ne. Dihez kir. Em dibêjin dilê me de erkekê û PKK ser dilê me nîvisandiye. Roja ku me ev fikre nas kiriye. Yanî dilê me de hatiye secandin. Bi Xwedê me hej bav nîne, bi Xwedê me hej eşîrê nîne, me hej tiştkî nîne. Bes fikira xwe û fikira serokatiyê PKK xwe û fikira ku paqijî tarî ku ketiye nav me de. Ji ber tu fikre nehatine me. Berê jî min di hizba de bûn em rastî bêjin. Berê min hizba re bûm Xwedê me çapik ji mala Berzanî me tiştek fêm nedikir em zarok bûn. Xwedê sewra şikest jî me tiştek fêm nekir. Em hevalê Osman Sebrî bûn ê got cem serokatiyê û min çû dît jî. Ez çûme cem jî wela. Erê wela em hevalê bûn fikra ya serokatiyê bû. Fikreke gelkî paqij bû û ya serokatiyê paqij bû. Serok digotê digot tu serokê min î digot na tu serokê min î. Ez çûme cem wî Zikreddîn wela çûme cem serokatî. Sala çûme pazdeh tebaxê em mala em çûnê min got wela ez dixwazim Osman Sebrî mamosteyê me yê kevn ez ê bibînim em çû Sûretî jî cem wî. Serkeftin ji we re keçam û siheta we tev de xweş û înşallahu teala bi Xwedê bera paş navegerin û me soz daye bi xwîna şehîda ku niqtiş xwîna me heye mê di riya xwe de bin û em jê nayêne xwar em qurmikês êgirin. Nefikire ji xwe re.